Derd û azar û nehatan reşbîn û bê wire nekirim. Dargwîzeke tund û tol û reh tuk mebûm, reşebaye hejandim lê neqirandim. Belê li pêşekî em xêrat nawe dikin wekû dezgayê mîdyayê Badînan hîn hemî gava xwe li kar û çalakiyên me dikine xwe dan. Bi rastî ev e ne dê êk em çalakî bidin ji ber ku di programê Senterê Genca de di peyra programê me de ku ew em yê di berdewam bin encamdana hemî corên çalakiyên rewşenbîrî, edebî, hunerî, werzişî ana ya xwedê ev e dê destpêkek bû bo ku em bişên pitir em gencên xwe fêr bikin ka dê çawa helbestê xwînin dê çawa va êvariyên hosa bişên bi rêve bibin. Em wekû piştevaniyekê em bişên gencên xwe bikin, em gencên xwe ji han bidin ku bişên va kor û semînarê tosa bi rêve bin û vî corî înşallah em ê çalakiyên me berdewam bin. Belê ev e çalakiyeka edebî bû bo ronakbîr Qadir Hesen Îdo hat bo rêkxistin ku êvariyeka helbestxwendinê bû. Li ser deşta ser evra jî eniya te bû rûgeha min, bejna te bû nemamkeke geş, xwedawendê eşqa rasteqîne di şove pir pît û fera dilê min da çand.